Rojnamevanên Herêma Kurdistanê bi taybetî jî yên parêzgeha Dihokê saleka pir zehmet derbas kir. Aktîvên sosyal medyayê de. Li Dihokê her tiştek hatiye sinûrdarkirin û dengên nerazî jî hatine zîndanîkirin. Ji bilî medyayên sîber û yên ser bi desthilatê ve, rojnamevan herdem jêrgefa lêdan û sizadan û desteserkirinê ne û ew mafên yasayê bi rojnamevanan dayîn jê hatine bêbeherkirin. Her gava tu di holqutê desthilatê bî, çi zanyariya te vê dê wergirî. Bes tu belav nakey, tu dê wekî wa belav key, dê bo qet qalibekê exlaqî de, dê bo qet qalibekê gelekê can de, dê bo qet qalibekê de welatparêziyê de dê wisa belav key. Ew dide te ew dê wisa belav key. Ema tu di holqut nebî, Wextê gote hi ez dihol qut kîşke dê bêjtê ev çiya henê penîr e dê siyond xwe bûyî penîr e. Bes wextê bêjte te ev çiya henê penîr e tu dê bijî tu direwa dikey. Wê gavê çi ye ew zanyariya nade te te ew neşê te niya dirist dide te û tu neşêy biçet wî dam û dezgayê mîrî ve ewê ku te lê zanyarî divên e rêk bû te nîne. Ewê digel deselatê nebît ewê dihol qut nebît ewê zirnabêjê vana nebît mustehîl e tu zanyariyê wergirî. Hebûna te nîne hebûna te karesat e. Di sala 2020 ê de bi dehan haletên desteserkirina rojnamevana bi taybetî jî li Duhok û Zaxo û Akirê hatine tomarkirin. Niha jî rojnamevan Guhdar Zêbarî di zîndanê de ye. Hevdem nivîsîngeha Kenalê NRT li Duhokê bo mawê çar mehan hate dayêxistin. Rojnamevanek jî dibêjît, Karê me hevşêwê çeperên şeriyê bi metirsî ye. Tu ragihandkar bî Duhokê yan metirsiya wê pitir e tu pêşmergeyek bî li mîhwerê cepheyê. Hema tu rastî de. Ji ber ku te hindek neyarên ser ve hene ew jî hikûmet e li vêrê hikûmeta xwe cî ye. Hindek jî bin ve yanî hewl dan te pirastîn ew jî hêzên ewlehî ne. Yanî niho tu baregehê me nivîsîngeha NRT çar meh nivîsîngeha NRT hatiye daxistin ji ber ku dibêjin rûmala xwenîşandanên Zaxo kiribûn. Yanî bo pêzanînên hewe nehêlabû peyamnêrê me pişte di nav xwenîşandanên Zaxo de jî tenê rêka telefonê beşdarî û rûmal dikirin. Ew qerar wî da wilo. Ew rojnamevane dibêjî dijî dezgehên mîrî caran zanyariya bi me naden, caran jî zanyariyên şaş didene me û paşan keysên yasayî li ser me vedikin. Xirabtirîn kabîne derbas bî, taybetî jî li îdara parêzgeha Dûkê bêjim bo dana zanyariyan. Henî rast e têne ser şaşê televîzyonê û kongirên û rojnamevanê dikin, belên ew tiştê wa divê bigehîne xelkî divê bigehînê. Ew tiştê xelkî vêtin Ku ew bidene me nadene me. Wate tenê ragihandinê jî bi kar tînin bo mîkyaçkirina serûçavên xwe we înane derve ezalat û heybetê xwe. Eger ne bawer bike ew tiştê xelkî divêt û me divêt li Duhokê ne bi dest me dikevît ne didene me. Bo nimûne dê tu çî wekû peyamnêrek çiye dev êkiş rêveberên Duhokê. Zanyariyan nade te. Wextê zanyarî nedane te, te li dev xwe tiştek got, wate tu dirust nabêjî. Yan dê hewl datin zanyariyekî nedurust bide te. Te wextê te zanyarî nedurust gotin bihane dikevî te destê wî êkser te bide te yasayê yan jî her rasta rast bê ku hesab bo yasayê bikin dê te desteser kene ve. Eger peyam û şiroveyên te yên rojnamevanî hevawayê siyaseta desthilatê nebin, Ev e cihê te li vê deverê nabît. Ji ber ku vêre bo yek rengî û takleyaniyê hatiye destnîşankirin û deholqut şêrên meydanê ne. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.